Bi destkeftên nû û rizgarkirina gelek gundên stratejîk qonaxa çaramîn ji operasyona Xezeba Firatê ji bo rizgarkirina Reqê berdewam e. Di çarçoveyê qonaxa çaramîn da Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ev gund û herêm rizgar kirin. Kubiş el-Xerbî, Kubiş el-Şerqî û Miltenek mezraet Tişrîn, Mişêrfa Bakur û ya Başûr û gundê Hezîmeyê stratejîk. Her wiha bi dehan mezrae û gundên biçûk jî hatin rizgarkirin. Di daxuyaniyekê de Hesedê belancoya 12 rojên dawî ji operasyonê ji raya giştî ra ragihand. Têda ziyana gogihîşt Daişê diyar kir. Li gorî daxuyaniyê got 300 û 11 çekdarên Daişê hatin kuştin û gelek çek û cebelxane jî hat desteserkirin. Her wiha hat ragihandin got 3 şervanên Hesedê jiyana xwe ji dest dan. Gundên guhîna operasyon hîn dewam dikin. Hevalin hat dwê derê dimeşin hîn xelas nekirine. Xulwa Ebêdê, Holo Ebdê, Ebarayê, Galtayê, Tilsadadê, Sekeriyê û gundê Mezraa Eloyê. Piştî 12 rojan ji destpêka qonaxa çaramîn roj bi roj şervanên Hesedê ber bi bajarê Reqava diçin û çekdarên Daişê dem bi dem hewldana êrişan dikin ji bo sekinandina pêşketina operasyonê. Dilsoz Ronî fermandarê qonaxa çaramîn ji dengê Amerîka ra diyar kir got şervanên wan hişyarin ji van êrişan ra û dê operasyon dewam bike ta pêkanîna armancên xwe. İrhabî Daeş hez kir carê dê hêzê xwe nîşanme bide, işte em dikarin yên we bişkînin. Yine bi şeklî berfere ji şeddadê heptanî tabxayê êrişek kirin li ser hêzê me. Ewan difkirîn ku hêzê me hemî Guranê xwe danîne li derdê Reqê danîne cihêdî belkî me gafil bigirin. Tavê me nîşanê wan da em wek Hêzê Sûriya Demokratîk hemî demê li her derê ji bo hemî êrişên weke terorîstî Daeş em amade ne. Têzanîn got Hesedê di 13 vê mehê da qonaxa çaramîn ji operasyona Xezeba Firatê dest pê kir û armanca vê qonaxê rizgarkirina hemî gundewarên Bakurê Reqayê ye. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Bakurê Reqa.